Vara Perxudres Podcast'te. چند رویان بری 2025 بقده ürkek bilinca diyar atak ket destê min. Ürkek bilinç kitabeka şiîrane bi Tirkî û meneya wê bi kurmancî rasterast şiûra tirsonek e. Bi kurmancî dibêjin dilê tirsonek sînga spî nabîne. Bes ê diyar atak nola ku wî bixa jî eşkere kiriye, ne dilê wî lê şiûra wî tirsonek e û ew şiûr jî ancak bi şiîrê dikare bibîne û şorên xwe bibêje. Sala 1999 lehêla Cizîr Şirnexê hatiye dinê diyar atak û şîrên wî di kovarên wek Buzdokuz, Diskotek, Petroleus, Natama da derketine kirine ku ew li derdora şîîra Tirkî rind were naskirin. Naskirin lehêlekê ji şîrên diyar atak wer tê xanê ku şiûra wî ne bi kerbên heyatê lê bi derbên dewletê tirsxariye. Şiîreka ku diyar atak sala 2021 hevdeyê Kasımê hema li dû wefata Sezayî Karakoç nivîsiye vê tirsê tam raber dike. Di şiîrê da diyar atak dibêje ew îro negihîştiye merasîma definkirina Sezayî Karakoç lê ew ê siba xa careka din lê biceribîne. Şairê genç, şairê negihîştiye merasîma definkirina şairê kal, sağ di şiîrê da xofa derbeya eskerî ya sala 1980 aniye salên 2020. Akşam oldu mu Kenan Evren hala Cumhurbaşkanı. Ayağını denk alsın Şehzadebaşı. Dane evare hin jî reîsî Cumhur Kenan Evren. Hin jî dengê wî tê. Şehzadebaşı bira li devê xwe miqayît bê. Şair diyar atak. Eşkereye dike bi şiîrê heyfa şiûra xwe rake ku li welatê kî dibêje ez Tirkim kêf kêfa wan e, ew dibêje navê min şaş e. Kî dibêje şaşî kêf kêfa wan e.